Roja sêşemê 28 tîrmeha 2020 Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Rêxistina Asûriya Demokrat şepêla Sibaroja Sûriyê Encumena Erebî li Ferat û Cezîrê bereya aştî û azadiyê ragihandin. Piştî ku daxuyaniyek divê derbarê de belav kirin, nerîna siyasî ya bereya aştî û azadiyê jî dana xuya kirin ku di çend xalekê de bi vî rengî ye. Sûriya dewleteke serbixweya û xwedan serwer ye. Serweriya wê ji gelê Sûriyê re ye. Ku bi xwe jê dera tevaya deselatan e û kar bi yeksanbûna welatîbûnê dike. Dadwerî serbixweya yasaya serwer e ve guhestina deselatdariyê wê diriya hilbijartinên zelal re be. Danpêdana destûrî ku Sûriya welatekî ferehnetew ayîn e û gelên Sûriyê ji Ereb, Kurd, Siryan û Aşûrî û Turkmanan pêk tê. Ziman û kulturê wan kulturî niştimanî ye û nîşaneya dîrokî ya Sûriyê didin. Bereya aştî û azadiyê pabend e bê danpêdana destûrî bi nasnameya gelê Kurd ya netewî. Doza Kurdî beşekî sereke ye ji doza niştimanî Sûrî. Danpêdan bi mafê gelê Kurd di çarçoveya yekparçeya Sûriyê bereya aştî û azadiyê wê kar ji bo nehiştina tevaya mersûmên ku lê dijî Kurdan hatine derxistin bike. Vegerandina regaznameyê ji bo tevaya Kurdên ku ji regaznameyê hatine bêbeşkirin. Pabendbûn bê tevaya yasayên mafê mirovan yên girêdayî bi warên siyasî, civakî, aborî û rewşenbîrî. Bereya aştî û azadiyê dibîne ku nenavendî baştirîn şêwe ye ji bo rêveberiya Sûriyê bi mercekî ku yekparçeya Sûriyê were parastin. Ew jî da ku hemarengiya netewî û rewşenbîrî werin parastin. Bereya aştî û azadiyê pabend e bê karkirinê dibin serpiriştiya netewên yekgirtî da ku krîza Sûriyê li gor biryara navdewletî 2254 were çareserkirin û bere tekezîl ser wê çendê dike ku beşeke ji opozisyona Sûriyê û wê kar li gel tevaya aliyên navdewletî û herîmî yên bibandor lê krîza Sûriyê dikin bike. Bereya aştî û azadiyê wê diriya riyên aştiyane re kar ji bo berqerarbûna aştî û azadî û rêgirtin li mafê mirovan bi hêzkirina pêkvejiyanê bike. Rakirina tevaya yasa û dadgehên awarta û biryarên wê bike. Wiretkirina guhartina demografî ya ku çarçoveya şerê Sûriyê de hatî kirin. Gerantîkirina mav û azadî û beşdariya jinê di tevaya dam û dezgehên dewleta Sûriyê de bi rêjeya seh ji sedî. Sûriya komarî demokrasî ye, ayîn ji dewletê cuda ye. Bi yek nerînê serî tevaya netew û pêkhateyan olan dike û garantiya azadiya ol dike, ayîna êzîdî jî di nav de. Danpêdan bi pirjimara siyasî û pabendbûn bê garantîkirina azadiya karê siyasî, kar ji bo yekhelwestiyê derbarê destûra nû ya Sûriyê ku tevaya pêkhateyên Sûriyê têde beşdar be, diriya referandûmeke cemawerî de be. Bereya aştî û azadiyê dadperweriyê li xwe digire. Dema ku veguhestina demokrasî were encamdan, ew jî wek pêngaveke berev li hevhatina niştimanî û nehiştina bandora şer û cengê, sizadana tevaya tawanbarên cengî ku tawan li dijî mirovatiyê encamdane. Karê hêz û artêşê û dam û dezgehên ewlehî wê berevanîkirin be di ber welat de. Wê ewlehî, serwerî, serbixweyî û xaka wê biparêze, wê welatiyan û dam û dezgehan jî biparêze. Dewleta Sûriyê cihê tevaya pêkhateyan e û nûnerê tevaya pêkhateyan wê di dam û dezgehên hikûmetî de hebe. Derfetên kar wê ji bo tevaya pêkhateyan bi dadperwerane werne dabînkirin. Herwiha bereya aştî û azadiyê erkên xwe yên sereke jî dane xuya kirin ku ew jî ev in. Yekem, kar ji bo çareserkirina pirjimara netewî lê Sûriyê awayekî niştimanî, demokrasî û li gorî bilgew yasayên navdewletî. Dudo, danpêdan bi zimanê Kurdî, Siryanî, Türkmanî wek zimanên sereke yên dewletê li gel zimanê Erebî li deverê goşmareya wan têde bêhtir e. Azadiya netewên din di hilbijartina zimanê xwe de li ber çav wê were girtin. Her navçeyek karê ziman hilbijêre yan jî çend zimanekî. Kar ji bo bihêzkirina pêkvejiyan û aştiyê di navbera pêkhateyên Cizîrê û Rojhilatê Çemê Feratê de tevaya navçeyên Sûriyê. 4. Rûbirûbûna tundutujiyê û regezperestiyê û rûbirûbûna terorî bi tevaya cûr û şûweyên xwe. Karkirin ji bo durustkirina hevbeşiyeka rastexîne. 5. Piştevaniya danûstandinê navbera Sûriyan de bi hemû pêkhateyan da ku rêl pêşiya azadiya nerînî vebe, nerîneke giştî durust bibe, da ku bêhtir li hev têgihiştin durust bibin. 6. Parastina berjewendên tevaya netew û pêkhateyên olî li Sûriyê û rêgirîkirin li sitemlêkirinê bi hemû şêweyan parastina mafê wan di perlaman de ku ji du odayan pêk were. Daxwazkirin ji civaka navdewletî ku awayekî rasterast kar ji bo serbestberdana tevaya girtiyan bike, caran vîsa wan dabûyên bêneçarî diyar bike û rê bide ku alîkariyên mirovî bigihne xelkê Sûriyê. Dabînkirina rê ji bo vegera derbider û pinaberan. Bereya aştî û azadiyê wê kar ji bo karnameyekê bike, da ku diriya wê re pêwendî li gel hêzên herêmî û navdewletî bike, nerîna siyasî ya bereya aştî û azadiyê derbarî çareseriya siyasî li Sûriyê bigihîne wan.